Slav, slav hevalê hêja, hûn bi xêr û xweşî hatin ser ekranê xwe YouTubeê. Ana em li weşanê zindî ne, hûn min dibînin, hûn min dibînin. Ez nivîsê we dibînîme, dinêrime. Heval hatin, natin, em bisekinin du deqa bira heval werin. Heval ne, wek hûn dibînin, min qerarê xwe da ez weşanê xwe zindî bi zimanê Kurdî çêbikim. Pir hevala min re got zimanê Kurdî kes kes zû zû tameşe nake, min got zira nake. Em ê weşanê xwe yê zindî heftê dobek ya du doba bi zimanê Kurdî çêbikin. Hevalê dixwazin temaşe bikin wê temaşe bikin, ê zaten jî naxwazin dil û canê wan sax be. Hevalno em ana çend kes in weşanê zindî de hûn min dibînin. Ez nizam program nîme. Ez vî programê pir nizam kar bînim jî bi rastî hin min danî. Türkçe konuş. Weşanê me wek min gotî em dixwazin weşanê xwe bi taybet bi zimanê dayikê çêbikin, bi zimanê Kurdî. Hevala pir min ra got Muhemed vî rîskî ew neke bi zimanê Tirkî çêbike. Min got na em ê bi Kurdî vîdeoyê xwe çêbikin. Ez ji we tiştekî rîca dikim hevalno. Kêmasî min jî hêlê yazîbûnê zimanê Kurdî de heye ez ji we re rastî bêjim. Rîcayê min Hûn fedî nakin yanî ne mecbûr in hûn kurdî yazî bikin. Kesî kurdî nizane yazî bike zira nake. Bi zimanê tirkî yazî ke, bi zimanê erebî yazî ke tiştê muhîm hûn li vê derê bin. Tiştê muhîm hûn li vê derê bin û piştgirî bidine me. Piştgiriya we pir muhim e, seknandina we bi min re pir muhîm e. Hîro zaten weşanê min yekê wisa çêdikime, çikî amatorî jî wê hebe. Hûn ê min re yardim bikine. Heval çi yazî dikin ez disê şû binê hevalê me yî delal dibe silav û rêz mamoste Şevaş Şevaş tu bi xêr hatî hîn kî li vê derê em binê kî li vê derê ye kî li vê derê ye yekê gotî Kürtçe konuş heval Kürtçe em ê Kurdî biaxivin heval em ê Kurdî biaxivin weşanê me kê bi zimanê Kurdî be zaten Dewqa kê ez binêm hîn çi hevalê ez kine. Hîro ji bo weşanê zindî yek tiştna min hazir kiriye. Em ê ser va tiştana jî biaxivin. Û zaten tu kêmasî me hebe qusirê me nenêrin. Ez pîşî giyo dixwazim tiştekî pirî muhîm re bana we kim. Vî bibîsin hevalno. Vî tiştî bibîsin. Çimku va tişta ji bo gelê me pir muhîm e. گەر لەشم سەد پارچە کەن، بمدەنە ژێر گوللە و ڕەگبار بچمە سەر دار، سبەی دڵم دێتە سەر زار، کوردستان هەر وڵاتێکە و نابێ بە چەک. We va 20 hevalo, hevalno, bi vî ruhî bi kurda ra bidin bistînin bi vî ruhî. Yanî ferqê nekin hindirê çar parçeyê Kurdistanê. Yanî tu çawa ji Bakur hez dikî wisa ji Rojava hez bike. Tu çawa Rojava hez dikî wika wisa ji Başûr hez bike. Em yek in yek yek. Yekbûna me pir muhîm e. Hîro yek kes neyane dixwazin me dûre hev xin bes em vî tiştî qebûl nakin em ê heya talî bi hev re bine. Hevalê me şîrêvê we ez tişkî derxim Qazî Muhammed Qazî Muhammed hîn çi heye? Ev programa jî min hinî kiriye ez nizam zêde bi kar jî bînim. Hevalno we bîst li Ewropa li bajarê Nerwîcê du Kurdê me ketine Parlamentê Ewropî. Em êdina diasporê jî qewîn dibine revana wekim. We dît Kurdê me xort ji Rojava ye keç ji Bakurê Kurdistanê ye. Yanî ev tişta rastî tiştekî pir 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 bi qîmet e. Ez pir kêfxweş bûm wextê ku min va tişta bîst. Yanî serhildan jiyan e hevalno pes nekin. Hûn li kê derê bin karê xwe bikin, xebatê xwe bikin, heya em ser bidikevin. Zû zû teslîm nebin. Zû zû teslîm nebin. Çimku dijmin ji we dixwaze hûn teslîm bibin. Ê me em teslîm nabin. Tu Kurd li kîjan bajarê dinyayê bî xizmetê xwe, karê xwe yanî pes neke. Vîdeoyek hebû li Îstanbulê neşaşim. Xorteke Îrlendî, boksorekî Îrlendî panze esnaf hûcime wî dikin dixwazin ew wî Îrlendî lînc bikin yanî. Wî Îrlendî pes nekir yanî nesekînî heya talî mucadeleyê xwe da. Miroveke tenê ber panze mirova sekînî. Panze mirova xiste xwarê, xiste xwarê. Yanî vî tiştî bifikirin. Ana ew ê Îrlendî wê derê teslîm biba bigota evana panze mirov in ez tenê xwe nikam tiştekî bikim. Hûn zanin ev ê faşîstê wê derê wê wî Îrlendî çi bikirana. Wê wî dana erdê welleh wê wî wir bikuştana jî bikuştana. Çima nate kuştin? Çima li dinyayê hate naskirin wek mirovekî şêr? Çimku yanî teslîm nebû. Teslîm nebû. Serê xwe danexist. Negot evana pir in. Negot, negot. Serê xwe ji kesî re danexist. Ez ser TikTokê jî ana weşanê zindî dame. Ez hevalê xwe TikTokê re jî bêjim. Hevalo. Werine YouTubeê YouTubeê. Weşanê me ana li YouTubeê ye. Hîro 5-6 tiştine din min çi hazir kiribû de xwakê zaten ev keçê me ji Bakurê Kurdistanê ana li Parlamentê Nêrwîcê de bûye parlamenter. Ev tiştekî pirî xweş e. Hevalno Şêx dibêje min e Şêx çi dibêje? Şêxê AKP, Şêxê Erdogan dibêje Günaydın demek cahilet dönemine adetidir. Yani gotibê günaydın tu cahilî. Nabe bêjî günaydın. Ji bo vî tiştê hevalno em çi dibêjin? Rojbaş. Şûnê günaydın em ê bêjine rojbaş. Hevalno. În çi hûn şîrove wa şîrove wa ez çikî bixwînim hûn çi yazî dikene her bêje heval. Tu ji kîjan bajarê yî? Ez lêxim. Ez ji bajarê Kobanî me hevalno Kobanî. Ez ana li Facebookê da jî weşanê zindî me ez kanim deqakê temaşe bikim li Facebookê kes me temaşe dike kes me temaşe nake. Ez ê dûra meraq bikim wextê ku nenêrim. Deqakê ez herim Facebookê. Weşanê me li Facebookê. Du mirov me temaşe dikine baş e. Baş e. Yani vawa dît hevalno te dî. Nabe hûn bêjin gunaydin. Tamam ji vê saetê şin va em ê ya bêjin rojbaş. Rojbaş erê em ê bêjin rojbaş heval. Gunaydin tune yê dina birû va. Ez ê vî çawa rakim vî AKP'cî xoceyî. Here bes e. Bes e. Hevalno min xeberê xwe gişkî re bana we kir. Yani ez ana çi re bana we kim da xwakê. Îro bi rastî min pir zehmetî kişand ez were rastî bêjim. Vê ê sibê de ez xew rabûme ya programê daxe vî hazir bike. Min got belkî weşanê zindî zehmetî xwe hindiktir be. Ê na min vî tiştî fêm kir. Wallah wallah hevalno weşanê zindî pir giran e. Yani zehmet e karekî pir zehmet e ne qolay e. Hîç. Em werin em weşanê xwe naxwazim pir li we dirêj jî bikim. Daxwakê hevalno şûrivê xwe yazî kin. Şîrovê xwe yazî kin min ên heval çi dibêjin. Hevalno wek min gotî heyranê çavê we. Kesê anê zimanê Kurdî nizanê yazî ki ez jî zimanê Kurdî pir nizam yazî kim. Li we derewa nekim. Zeîfî zeîfî min jî heye yanî. Kesî nizanê yazî ki bira bi Tirkî jî yazî ki ya jî bi Erebî jî yazî ki. Tu problemê me tune, problemê me tune. Yanî daxwaziya min li vê derê hûn gişkî bi min re bin. Ev tiştê muhîm e. Yanî nebêjî ya ez Kurdî nizam yazî kim ji bo vî tiştî ez tiştekî yazî nekim. Na. Tirkî yazî ki, Erebî yazî ki, Îngilîzî yazî ki. Ê muhîm yazî ki tiştekî. Aha. İnsanê partîzan jî hatin yazî. Şev baş, şev baş heval, şev baş tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Oo. Li weşanê zindî heval jî ev nas dikin. Her bijî. O, ev bi şaştî min re ban kir. Te çi yazî kiribû? Gotê her bijî gunaydin, gunaydin û gişkî bi xêr û hatin ser sera ser çav. Heval no, hûn dikanin ser vî meselê tişkî biaxivin. Ana ev weşanê xwe bi Kurdî çêkim baştir e ya jî bi Tirkî. Yani cidî yazî kin. Bi rastî yazî kin. Yani dilê we de çi de derbas dibe. Tirkî be lê Kurdî be. Ez dibêm Kurdî xweştir e. Weşanê me em ê bi Kurdî berdewam bin. Yani em ê vî tiştî serxine ya û rastî kêmasiyekî me mezin de mez pir mezin hê hêlê Kurdî de temaşevan pir nên. Yani em karê xwe, xebatê xwe, tiştê xwe bi Kurdî dikin, temaşevan temaşe nakin, nakin. Wallah nakin. Be dîsa ez israrcî me, ez ê vê rêyê de dewam bikim înşallah roja pêş wê ji me re jî xweştir be. Yavaş yavaş em ê xwe pêş de xine yanî. Heval hûn çi yazî dikin? Heval. Eger nikanî bi Kurdî yazî kî em wî bişîn. Na heval no. Türkî jî yazî kin problem tune ye. Türkî jî yazî kin hûn ê muhîm yazî kin. Yazîk binê ava tişta xweş êskir Kürtçe konuş heval. Erê ji bo vî tiştî. Zimanê me hebûna me ye. Ezîzê min. Wala ziman her tişt e, her tişt, her tişt. Em hêvîdar in jî yani wextê ku weşanê me bi Kurdî be temaşevan temaşe jî bikin. Me tenê vera nedin. Yani em vê derê ku tenê bimînin em ê mecbûr her ne zimanê Tirkiye jî wextê ku temaşevan me tenê ber bidin. Yani vê dere gişkî bi destê we ye ana. Binê vê derê ha hevalê me ji we gişkî re dibêje çawa ne heval no hûn çawa ne hûn baş in. Kurdî. Erê heval erê em ê bi Kurdî çê bikin. Hevalno min meseleke din jî hazir kirî ez dixwazim ser vê meselê jî biaxivim ser meselê birakujî. Ez ditirsim ser vî meselê çikî biaxivim tirsek dilê min de heye bi rastî ji we re bêjim ne tirsek tune ye. Ji ber ku ez ditirsim kes ji min şaş fêm bike. Hevalno ez hêlê birakujî de yanî ez vî tiştî qebûl nakim. Ez dijê vî tiştî me yanî Ez ne tu partî ra me, ne vî partî yan ne vî partî. Mesele ku bibe birakujî, ez kanim piştê her partiya jî bisekinim. Ez her partiya jî qebûl nakim, bi rastî ji we re bêjim. Hîro ava de hevalê me hatine kuştin, mirin yanî, çûne rehmetê, şehîd ketin. Yanî ev tişta wextê ku em tiştê wisa dibînin, bi rastî dilê me tê şikênandin ya û ya bira ji vî terefî be ya jî ji vî terefî be hîç ferq tune. Em qebûl nakin kurdek pêçiya wî birîn bibe. Kurdek destê wî were şikênandin. Em vî tiştî qebûl nakin. Qebûl nakin. Pêşmergê Rojava li başûrê welat bi rastî pir xizmetê mezin kirin. Wextê ku DAIŞ hate başûr rolê pêşmergê Rojava stand yanî ser milê xwe rakir pir mezin bû. Yanî dijê DAIŞ şerê pirî mezin kirin. Em hîro nikanin va kesana re bêjin xayîn. Wek Kurdek tu kan dilê te kijan parçê xwest tu kanî wî parçî de xizmet bikî. Wek gelê Bakur dare Rojava xizmet dike. Wek gelê Rojava jî wek wanî jî gelê Rojava jî kanê herê başûr jî ji bo başûrê welat jî xizmet bike. Em nikan va însana re bêjin xayîn. Û şerê birakujî em qebûl nakin. Ev tişta wê me xelas bike. Şerê birakujî me ser naxe. Şerê birakujî xelasbûna gelê Kurd e. Ez vî tiştî jî re bane wekim hevalno. Vî tiştî re bane wekim kanî da quakê. Qusirê nenêrin. Koda çû vîdeoyê min. Ave vîdeoyê ez rebane wekim ana. Hevalno binêrin. Berî vê birêz Aldar got çetê roj ev Kurdê me em bêjin partiyê din qiyametê xwe rakirin gotin qehreman. Qehremanê we îşê we li garê çi ye? Ez jî vê dipirsim. Qa îşê wan got eger ne çete ne çima cilê Tirka li xwe dikin derbasî bi Tirka re derin li beramberî gerîla şer dikin. Yanî dibêje ku îşte pêşmerge Cilê me eskerî me li xwe kiriye dijî PKK'ê şer dike û ji bo wê pkk pir tore bûne, aciz bûne. Lê heqîqetê tiştekî wisa nîne. Zaten me va berê bi nivîskî jî anî ziman. Yanî hevalna we vir fêm kir çi dibêje. Serok Qarayilan çi dibêje û ev keçê din ez rastî nizam kî ye ev serokê partiyekî ye partiyekî ye neşaşim. Tu çawa kanî ji kurdekî re şorê wisa bêjî çawa kanî bêjî çekê Tirka xwe kirî. Binêr serok Qarayilan dibêje çi dibê ev tiştekî wisa tune ye. Tiştekî wisa tune ye. Bi vî vîdeoyê ez dixwazim vî tiştî re bana wekim. Yek însan e li meydanê derketine dixwazin kurda berra hev bidin. Dixwazin kurda Yanî dixwazin Kurd hev bikujin. Bi rastî tu dijmin nikan bo me xelas bikira. Bes ku şerê birakujî nav me de derkeve, bi rastî em ê xelas bibin. Ez ê vî vîdeoyî dobekê din re bana wekim. Çimku va vîdeoya rastî muhîm e. Ev tiştê jinik dibêje tişteke ne rast e. Yanî tu dibînî yek ji vir derdikeve tiştekî dibêje, yek ji quncekî din derdikeve tiştekî din dibêje. Her yek dilê wî çi dixwaze dibêje. Ev tiştekî pir xeter e ji bo gelê me. Ev tiştekî pir xeter e. Evana jî ne zarok in, eva jinka serokê partiyekî ye. Yanî ne wek min wek tên em çi bêjin dibe. Evana her tiştê wan bi hesab e. Yanî dîsa ez rebana wekim binên çi dibêjin. Di komentar re şerê hev nekin ji bo Xwedê. Yazî xweş hev re yazî kin. Birakujî em qebûl nakin. Binêrin ez dobeke din rebana wekim. Serok Qarayilan çi dibêje, ev jinka çi dibêje? Çetê roj hene. Berî vê birêz Aldar got çetê roj ev Kurdê me em bêjin partiyê din qiyametê xwe rakirin gotin qehreman. Qehremanê we îşê we li garê çi ye? Ez jî vê dipirsim. Qa îşê wan got eger ne çete ne çima cilê Tirka li xwe dikin derbasî bi Tirka re derin li beramberî gerîla şer dikin. Yanî dibêje ku îşte pêşmerge cilê me eskerî me li xwe kiriye dijî PKK'ê şer dike û ji bo wê pkk pir tore bûne, aciz bûne. Lê heqîqetê tiştekî wisa nîne. Zaten me va Berê bi nivîskî jî. Anî ziman. We dît hevalno. Ev dîsa rabana bakim. Çetê roj hene. Ev jinka dibêje pêşmergê Rojava çekê Tirka xwe dikin şerê gerîlla dikin. Vir jî serok Qaraylan derket dibe çi tiştekî wisa tune ev tişta derawa ev tişta nerast e. Yanî ev însana li malê rûniştiye Qaraylan jî hûn zanin li kê derê ye, serê çiyan e. Yanî hindir nav vî tiştî de ye. Wextê ku got tiştek bibe, tiştekî rastî hebe, em ê bi zimanê wî bibîsin. Ev ê kesê mal rûniştîne, radibin ser televîzyona gotinê xwe gor dilê xwe dibêjin. Yanî ne xema wan e Kurd hev bikujin, Kurd hev bikujin. Yanî Kurdiyatiya me, welatê me ser partiya re ye. Ji partiya muhîmtir e. Em lazim e bi vî dilî nêzike bibin. Deqwakê hevaleke tiştek gazî kir dixwazim wî derxim ser ekranê xwe rak deqwakê. Deqwakê. Hevalek min nivîsê wî dît ez dixwazim wî rastî derxim ser ekranê xwe. Çünkü tiştê yazî kirî qebûl nabe. Deqwakê. Roj pêşmerge çetene rast e. E ez vî tiştî ji te dixwazim bira. Ji bo çi çetene, ji bo çi tu wisa difikirî? Yazîke, binivîsîne. Ne ten ne tenê du kelime yazîkî birivî. Yazîke yanî bê ji bo çi çetene, tu ji bo çi wan çete dibînî? Ji ber ku xelkê Rojava ne li başûrê di başûrê Kurdistanê xizmet dikin. Ê got tu wisa difikirî gelê Bakurê jî pir hene li Rojavayê Kurdistanê xizmet dikin. Yanî Kurdistan welatê me giyan e, dilê me kur bixwaze em karin wir xizmet bikin. Tu ferq mabênê Kobanî û Amedê de tune ye. Tu ferq mabênê Hewlêrê û Kobanî de tune ye. Ev gişkî bajarê me ne. Yanî ji ber ku dijmin me parçe kir, em jî kê dilê xwe de hev parçe parçeyî bikine. Eyb. Şerm e wallah şerm e. Ez şûrî vê dixwînim hevalno ji bo Xwedê komentarê da ji bo yekbûna me tişta yazîkin. Ji bo yekbûna me. Erê hevalno şev baş hevalno tu bi xêratî tu bi xêratî nava te jî bi îngilîzî ya heval. Binê gotinê min çi ye hevalno yek kes ne belkî ji min şaşî fêm bikin. Ez birakujî qebûl nakim qebûl nakim. Tu Kurd birakujî qebûl nakin. Em dixwazin Kurd êdina bibine îtifaq. Binê hevalê me jî ya zîkirî yê em yek in û ya zîkirî yekîtî. Yekîtiya me pir muhîm e hevalno. Binêr Erdogan xwe amade dike dixwaze vê derê gişkî bibe. Dixwaze vê derê îşxal bike. Yanî şerê birakujî ku nav me de derkeve, derkeve ha înşallah jî dernekeve ku nav me de derkeve ava bajarê me wê gişkî bibine bindest. Tamam bindest. Wek Erdogan li bajarê me yê Efrînê kir, îşxal kir, tamam û da çetê Daişa, çetê Ereba. Bajarê me ana dest çetê Ereba de ye. Yaw min vîdeoyek zaten amade kir ji bo Efrînê. Wan temaşe kiribê wan zanin. Jinê me didizin, zarokê me dikujin, darê me yî zeytûnê qut dikin. Yanî go bira şerê birakujî nav Kurda de derkeve ev bajarana wê gişkî bibine bindest. Û ji ber ku partiyê me kêfxweş bibin. Yek kesê nêv partiya de kêfxweş bibin. Yekêtî yekêtî bimre îxanet wisa ye bira. Em qebûl nakin gerîlayek were kuştin, em qebûl nakin pêşmergeyek were kuştin. Şerê birakujî wê me tune bike, tune bike. Wallah wê me tune bike, tune bike. Dijmin nikane me tune bike. Em bi xwe bi xwe em ê hev tune bikin. Em ê bi xwe bi xwe hev tune bikin. Ez sosyal medyada pir tamaşe dikim. Dixwazin eva Tirk ya jî Ereb bi zorê atê xwe li me bikin ate. Ya û atê me hene. Tarîxê me heye. Yani em ne kesekin bê tarîxin ya jî bê ate ne. Yani hûn çima dixwazin bi zorê atê xwe yî Tirka ya jî atê Ereba li me bikin ate. Hevalno tu do bî qebûl nekin ha. Tu do bî qebûl nekin. Atê me vanan in. Vana. Seyid Rıza me, Şêx Mehmûd Berzancî me, Mustafa Barzanî me, Serhedîn Eyîbî me, ez im Qazî Muhemed, Simkoyê Şikakî me, ez im Qazî Muhemed, ez im Mîr Bedirxan im, Melayê Cizîrî me, ez im. Feqiyê Teyranim, ezim Ehmedê Xanê, ezim Bedir Zemanim, ezim Kalê Mûsa me. Evana serokê me ne, evana însanê hanê em serê xwe bi wan bilind dikin. Ava hevalek şirîveke pirî xweş ezî kirî. A wisa em vî tiştî dixwazin. Bi vî şekilê em kanin xwe ser bixin, em kanin serkevin, serkevin ku em ji hev hez bikin. Em dijmintî çekin ji dilê xwe. Hevalno nivîsê we ez gişkî nabînim me kesî wisa tiştekî muhîm hat ya zî kir tiştekî wisa muhîm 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 eva bû 20 deqe ne em li weşanê zindî ne. Weşanê me 20 deqe bû. Ez şûrî vê we dixwînim me ez binêrim hûn çi yazî dikin. Yaw hevalno ji bo Xwedê ana yaw aqil heye mantiq heye ji bo Xwedê. Yani ev kes ne tiştine yazî dikin tiştê ecîb û xerîb. Tiştê yani ana na du kurd derkevin pêş hev tamam hev bikujin. Çi faydê xwe li min heye çi faydê xwe li te heye. Yani bi vî şeklî em ê çawa serkevin. Ya şerê birakujî em berê zanin çawa ye ya tiştekê berê me dîtiye dîtiye em zanin çima çiqas xerab e. Yani em nikan derkevin vê şerê de yani vê meselê de derek terefekî îxwanetçî îlan bikin terefekî baş îlan bikin. Ku şerek derkeve her di xerab in her di xerab in. Wek gelê Kurd wan serxist kanê wan daxê jî. Şerê birakujî tu dûbî ji bo Kurda faydê xwe tine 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 tine. Yani ava du insan ya, du insan, du Kurd mirine ya, du Kurd şehîd ketine. Yani ana tu nikanî behsa tiştekî bikî, tu nikanî bêjî ev xayîn in, ev vaye, na mana bo te be yani gişkî xayîn in, tu tenê baş î, tu tenê baş î ya. Kurd gişkî xayîn, dinya gişkî xayîn e, tu tenê baş î. Kurdno ji hev hez bikin, hez bikin. Bes e ji hev hez bikin. Ana TikTokê, hevalê me yê TikTokê. Werine ser YouTubeê, YouTube. Em ana li weşanê zindî me li YouTubeê de ye. Kurdiya min çê dikin heval ser serê min. Dilê we çawa dixwaze em ê wisa ji biaxivin. Û hîro bi rastî ji we re bêjim ev program min daxist pir wextê me bir serê min teqiya nika min min tiştekî pir jî hazir bikira hîro weşanê me wisa tiştekî küçük bû ez naxwazim pir we aciz jî bikim nizam gor dilê we bû lê em zimanê tirkî dest pê bikin ya jî weşanên zindî tew negerek e ku hûn bêjin weşanê zindî ne baş e em kanin yanî vîdeoyê qeyd devam bikin em ne mecbûr in weşanê zindî çê bikin. Bes min got wisa tiştekî nî jî em bicêribînin. Tu pirsê we heye hûn dixwazin tiştekî ji min bipirsin, hûn kanin bipirsin. Wek gotê hûn kanin bi zimanê Tirkî jî ez dikin, tu problem tune ye. Wisa ye heval wisa ye. Em vî tiştî dixwazin gelê xwe gênî. Yani tiştekî din tune ye. Ava heval ne jiya jî dikin heval no ji bo Xwedê ji min fêm bikin. Ya kes ne dibêje 13 gerîla şehîd ketin tu çima tiştekî nabêjî. Ya wextê ku 13 gerîla şehîd ketin jî ez hûs nebûm min dîsa dengê xwe derxist. Em birakujî qebûl nakin. Hûn vî meselî ji min fehm nakin. Ji min re yanî ferq tune ya vê teref ya va terefa. Em qebûl nakin ji her du terefa jî kes şehîd keve. Em vî tiştî dixwazim biwekînim. Ez dixwazim vî mesajî biwekînim. Birakujî pîs e, birakujî nebaş e. Hevalno hûn zindî. Erê zindî baş e lê ne baş e. Aha. Her bijî rehaba. Her bijî ji te re birayê min î delal û ezîz. Tu bi xêr û xweşî hatî ser weşanê xwe yê zindî. Ez pir kêfxweş bûm hîro bi rastî ez nesekînî wisa pir me tamaşe jî bikin. Yanî sed mirov dîsa baş e ji ber ku weşanê zindî ez çê nakim wek hûn zanin destpêkê me bi sed mirovî bi sed însanê dilpaqij ev tiştekî pir xweş e û bi rastî ji bara bêjim min got ez bi kurdî got çê bikim ê tişkî zehmetî jî hebe belkî pir kes tamaşe jî neke na wellah bi kurdî jî hûn tamaşe dikin. Ev çi maneyê xwe kêmasî ji me de ye. Em kanin. Karê xwe xebatê xwe jî bi Kurdî jî çê bikin. Yanî Kurdî jî dibe Kurdî. Em êdina karê xwe zêdetir bi Kurdî bikin. Êdina yavaş yavaş em lazim e dest bi zimanê Tirkî berdin. Zimanê Tirkî yanî ne, ne zimanê me ye. Çima me zimanê Tirkî jî me xwest vîdeo çê bikin? Armanca me armanca me va bû. Keç û Kurdê me hanê Kurdî bîr kirine. Yanî Kurdî nizanin. Yan jî asîmîle bûne, bi wan in. Û em giştina wan. Em giştina wan. Dünya came pir germ e ya. Came çawa ye? Came jî germ e. Her bêjî zimanê Kurdî, zimanê Kurdî. Ya em tiştê wisa dixwazin bibînin. Dibînin keç û xortên me li Ewropa, xort ji Rojavayê Kurdistanê, keç ji Bakurê Kurdistanê û ana li Nerwîcê parlamenter in. Yanî ev tiştekî rastî pir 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 xweş e. Pir xweş e. Em dixwazin tiştê wisa bibînin. Em dixwazin keç û xortên me ser bikevin. Ne hev bikujin. Gotî em lazim e destek bin. Erê wisa ye. Em lazim e yek bin, yek. Ana bû çend deqe, 26 deqe em li weşanê zindî ne. Min li we jî pir dirêj kir hevalno. Û nenêrin, heqê xwe helal dikin. Ez nizam kesî dixwaze daxwakê. Yanî ku kesê dixwaze me re du deqa jî biaxive, tu gotinê xwe hebe, bira kerem ke. Nivîskî ji te we hevalno. Kesê dixwaze weşanê zindî derkeve du gotina bêje. Got tu gotinê we tune em weşanê xwe girt zindî bigirin bes e. Me dirêj kir li we. Heqê me tune wextê we bidizin. Hevalê me yê TikTokê em ana li weşanê zindî dane ser YouTubeê xwe. Ser YouTube em weşanê zindî dane. Zindî dane. Zindî dane. Aha, şarzey TikTokê xelas bû. Buranın insanı soğuk. Rast e. Erê hevalno em bû 27 deqe hîro viqasa bes e ji me. Min li we dirêj kir înşallah rojeke din em ê xwe hîn hazir bikin. Em ê tiştine xweştir ji we re derxin. Hîro min nikan bû pir xwe hazir bikira, pir xwe ame pir xwe rind amade bikira. Ji ber ku vê sibê de ez programê de ketime min nizanbû çê kira. Hevalê Azad ji min re yardim kir. Bi yardimiya hevalê Azad me kanibû ev programa çê bikira. Vîdeoyê min viqasa bû hevalno. Bibînim xêr û xweşî û bi xatirê we hevalno. Û bîr nekin weşanê me li hevalê xwe re bişînin û bibine abone bişopînin tiştê xweş yazîkin. Weşan xelas be bin vîdeoyê de dîsa tiştekî yazîkin binivîsînin bi xatirê we hevalno. Ez.